Rojnameya Kurdistan bi hejmara 255 beşê Kurdî û 714 beşê Erebî derket. Tê de hejmarek mijarên siyasî û rewşenbîrî û civakî yên girêdayî bi Kurdistanê û deverê hatine weşandin û gihişt ber destê xwînera. Di beşê Erebî de yekem rûpel vejandina salvegera 35an ya koçbarkirina xebatkar Doktor Nûredîn Zaza û pêşwazîkirina Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mihemed Smaîl ji şandeke Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd re û daxuyaniya Encumena Niştimaniya Kurdî derbarê bombebarandkirina Tirkiyê ji Rojavayê Kurdistanê re ya tê de red dike ku Rojavayê Kurdistanê bibe qada şer di navbera Tirkiye û PKK'ê de li xwe digire. Rûpelên du, sê û çar nûçeyên Rojavayê Kurdistanê û çalakiyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li xwe digirin. Her wiha beşê Erebî yê Rojnameya Kurdistan hejmarek mijar û raportên Kurdistanî û yên Sûrî û yên nêrînên siyasî, wêjeyî û tenduristî û civakî li xwe digire. Di beşê Kurdî de yekem rûpel bi navê ENKS'ê red dike navçeyên Rojavayê Kurdistanê bibin meydana nakokiya navbera PKK û Tirkiyeyê de ye. Rûpela duwem behsa xebatkar Doktor Nûredîn Zaza dike. Rûpela sêyem behsa zêdebûna êrîşên ser deverên kêmkirina şer li Idlibê û gundewarê Heleb dike û bi çand û hunerê beşê Kurdî bi dawî te. Rojnameya Kurdistan nîvmehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve li Hewlêrê derdikeve.